Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk General Mezlûm Ebdî got ew hewl didin berî sersalê proseya întegrasyona Hesedê û asayîşê li gel wezaretên hikûmetê bi dawî bikin û di vî warî de jî mizgîniyekê bidin gelên Sûrî. Di salvegera damezrandina Meclisa Sûriya Demokratîk, MSD, de Ebdî axaftinek pêşkêş kir, got, Ji bo tevlîkirina Hêzên Sûriya Demokratîk di nava Wezareta Berevaniya Sûriyê de wan û Şamê li hev kirine û ew ji her kesî bêhtir pabendî rêkeftina dehê Adarê ne. Lê dibêje gelek alî hene dixwazin rêkeftina dehê Adarê pêk neyê, têk biçe û ew li ser wê yekê kar dikin ku rêkeftin berî sersalê were cîbicîkirin. General Mezlûm Ebdî got, Welatên cîran êdî weke berê dijayetiya wan nakin û di nerîna wan de yanî wan welatên cîran de hinek guhertinên baş çêbûne. Her wiha got, Dosyayên emnî, dosya siyasî, dosya doza Kurd jî hene û ji bo çareserkirina wan dem pêwîst e, lê dibêje divê Kurd mafên xwe bistînin. Me li ser çerçivakî ku çawa hêzên Qesedê, hêzên Asayîşê, tendirî dewleta Sûriyê nuh da, di wezareta parastinê de, wezareta hundirîn de çawa ku cih xwe bikin, me li ser çerçevekî giştî li hev dikiriye. Lê belê gelek tefasîl hene. Ev tefasîlane niha heyetê me ser niqaş dikin. Em hêvî dikin, em hêvî dikin îsa, yanî berî berî ku em têkevin saleke nû, ku em karibin mizgînakê bidin gelê Sûrî, ku em karibin taybet di va di dosyên leşkerî de, dosyên ewlekarî de rêkeftinekê çêbikin, avatinekê çêbikin û ji gelê Sûrî re jî ragihînin, elan bikin. Ez bawer dikim eva yekê, eva dê bibe gavekî yê girîng. Hevserokê Ofîsa Pêwendiyên Meclisa Sûriya Demokratîk Hesen Mihemed Elî li ser peymana dehê Adarê ragihand ku gelek dosya ku dikarin zû werin çareserkirin ji bo hikûmeta Sûriyê ya veguhêz hatine pêşkêşkirin lê wan bersiveke baş ji hikûmeta Şamê wernegirtine. Hesen Mihemed Elî dibêje, Nabe bi derbaskirina demê re pêşniyarên ku hatine kirin werin paşguhkirin û û pêdiviya wan dibêje bi bersivên zelal ji Şamê heye. Her wiha eşkere kir ku pêşeroja Sûriyê bi eqliyeta teng nayê çareserkirin. Her valahiyeke siyasî dikare li gelek bajaran bibe sedema krîzên mezin. Ew jî weke MSD'ê kar dikin ku tiştekî wiha yanî krîzên wiha li Sûriyê çênebin. صدد التفاوض ومدة الاتفاقية. Derbarê danûstandinê û dema rêkeftinê de nabe ku dema rêkeftinê bi zemanekî destnîşankirî bê sînordarkirin. Çima? Ji ber ku danûstandinên di navbera Bakur û Rojhilatê Sûriyê û hikûmeta Sûriyê de ew dê çarenivîsa siberoja Sûriyê diyar bikin. Ew rêya rizgarkirina Sûriyê ji tevlîheviyeke nû ye. Lewma eger me got ku ew dem derbas bû û rêkeftin neçû serî, ev tê wateya ku em derî li pêş hin babetên din vedikin ku dibe ku Sûriye têxin toneleke tarî ya din de. Lewma erkê siyasetmedarên her du aliyan, aliyê hikûmeta veguhêz û aliyê rêveberiya xweser ew e ku bîr li şêweyên pêşxistina vê babetê bikin. Ji ber ku ti rêyek li pêşiya me nîne ji bo rizgarkirina Sûriyê ji bilî diyalog û danûstandinê. Binêrin, vê carê Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan bi zimanekî nerm behsa HSD, Hêzên Sûriya Demokratîk û YPG'ê kir û rêkeftina dehê Adarê behsa wê jî kir, zimanê tehdîdê bi kar neanî. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan behsa rêkeftina dehê Adarê dema ku behsa wê dike ku di navbera Mezlûm Ebdî û Ehmed Şer'a de hatibû îmzekirin, Dibêje, pêkanîna rêkeftina dehê Adarê ji bo pêşeroja Sûriyeke baş ew rê vedike û wê sûdeke mezin bigihîne wî welatî. Erdogan di dema vegera xwe de ji Tirkmenistanê di balafirê de bersiva pirsên rojnamevanan da. Got, Tirkiye bê cudahiya di navbera Tirkmen, Ereb, Kurd û Sunnî û Elewiyan de ji bo hemû wan pêkhateyan başiyê dixwaze û. Rêkeftina, pêkanîna rêkeftina dehê Adarê jî wê îradeya gelên Sûriyê xurt bike. Roja Înê jî Wezareta Berevaniya Tirkiyê gotibû ew nûçeyên ku belav bûne goya wê Tirkiye operasyonên leşkerî di nava xaka Sûriyê de pêk bîne, ew nûçe ne rast in. Kongresmanê Amerîkî Marlin Stussman di hevpeyvînekê de li gel Rêveberê Ofîsa Rûdawê li Washington Diyar Kurd de got, Kurd hevpeymanên mezin yên Amerîka ne û dikarin li Sûriyê bibin xwedî bandoreke gelekî mezin. Stussman ji Serokê Sûriyê Şer'a jî xwest ku derî li pêşiya rola Kurdan veke. Dibêje, Kurd şervanên bê nimûne ne û Amerîka wê her demê bi bîr bîne ku Kurd di şerê li dijî DAIŞ'ê de dostên Amerîka yên herî baş bûn. Li beşekî wê hevpeyvînê temaşe bikin. Belê wisa ye. Çiqas Sûriye zêdetir parçe bibe ew qas zêdetir nearam dibe. Hûn dizanin ez van dawiyan li Qeterê bûm. Diyar e Qeter welatekî pir biçûk e. 300,000 Qeterî û nêzikî du milyon kesên din li wir dijîn. Pereyekî zêde ji gazê bi dest dixin û dikar xwe xwedî bikin. Wekî ku diyar e Qeter welatekî xwedî desthilateke takekesî ye. Qeter hinekî cuda ye ji ber ku nîvgirav e. Lê Sûriye bi rastî pêwîst e ku yekgirtî be û hemû çavkaniyên xwe yên xwezayî bi kar bîne û divê bi hev re parve bikin. Mebesta min ew e, nabe tenê komek ji xelkê li ser hesabê xelkê din mifadar bin. Loma heman gotûbêj li Amerîkayê jî hene. Piştrastbûna ji wê yekê ku aborî ji bo hemû Amerîkiyan be, piştrastbûna ku derfet ji bo hemû Amerîkiyan hebe. Pêwîst nake encamê diyar bikî. Divê hikûmet encamê diyar neke. Divê her takekes bi awayekî cidî bixebite û bigihêje armancên jiyana xwe. Ez bawer im ev ji bo Kurdan jî girîng e. Kurd hevpeymanên mezin ên Amerîkayê ne û dikarin bandoreke wan a mezin hebe û ez hêvîdar im Serok Şerh wî derî ji bo peywendiyên me yên li gel Kurdan veke. Diyar e ku ew şerkerên bêhempa ne, hêzeke bêhempa ne. Eger karibin bibin beşek ji pêkhateya Sûriyê dikarin ji gelek aliyê me berevaniyê li welêt bikin. Lê divê rêyekê bibînin, divê ev nifş be ku bibêje bes e, bila em sûcên berê ji bîr bikin û rêyeke ji bo karê hevbeş û lihevhatinê bibînin. Belê, ez bawer im divê her tim di bîra me de be ku Kurd dostên me bûne û amade bûn alîkariya me bikin di şerê li dijî DAIŞ'ê de. Ew dostên pir baş ên Serok Trump bûn Di gerewiya yekem a serokatiyê de nêrîna wan pir bi hêz e. Divê em guh bidin nêrîna wan jî û bê guman bila em guh bidin nêrîna Durziyan jî. Bila em guh bidin nêrîna Xirîstiyan, Misilman û Elewiyan. Mebesta min ew e, divê dengê her kesî hebe. Dema ku em ti carî bi temamî li hev nakin an jî bi temamî ne hemfikir in, Bila em li ser wê yekê li hev bikin ku ew dê li Sûriyê yekgirtî bin. Sûriye li seranserê cîhanê wek yek ji kevintirîn welatên cîhanê tê naskirin. Ew dîroka ku li wir heye divê cihê şanaziyê be, ne ku jê dûr bikevin. Gelek kes naçin Sûriyê ji ber ku naxwazin biçin herêmeke xofdar ji ber wan hemû şerên navxweyî yên ku li wir rû didin. Eger bibin yek, dikarin bibin hêzeke bêhempa li Rojhilata Navîn.